Em li Kornîşê Zaxoyê ne, serperiştiyarê Îdareya Serbixwe ya Zaxo Kak Guhdar Şêx Xwedê di gel me de bît. Gelek bi xêr hatî Kak Guhdar. Kak Guhdar zor bi xêr bî. Zor spas, memnûn. Kak Guhdar ew wêneyê min dirûstim kird lew wesfa pêt waye ema bibête rastî? Hetmen înşaallah. Ewa ez teweqeê dikim ku bo birina vî nasnavî Zaxo dê bi dest ve înin. Eger bi dest ve jin înin qenaeta me Zaxo ya bi dest ve înaye. Çunku ser astê cîhanê sê hander yê hatine hilbijartin ku yek ji wan a Zaxo ye yan ku Kurdistan e. Ev e xwe xwe de yanî birina nasnavê ye. Înşaallah di vê kêbirgê de em bêjin minafesê de Zaxo bişêtin vî nasnavî bi dest xwe ve bîne çunke bi rastî eger bi hemî şirota jî bit heqê Zaxo ye vê nasnavî bibet û înşaallah em dê vê ahenga serkeftina û destke destveînana vê nasnavê li Kurdistanê û li Zaxo jî kek. Ev e piştî referandomeka guhdar ez bawer dikim êkem car e Kurd hemî li hemî parça û li hemî dinyayê dibine êk deng. Heta ev ewa ev dîmene dîtin hîn çend dilxweş dibûn taybet tu serperşerê îdareya serbixwe ya Zaxo. Wesfa cenabê Serok Barzanî bo Zaxo, Zaxo dil û rihê min in. Zaxo dilê Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê ye. Em zor şanaziyê dikin ku bi vê bêjin vê kêbirkê yan ku destnîşankirina handerê Zaxo her çar parçeyê Kurdistanê û Kurdê me li diasporayê li dinyayê hemiyê û xelkê dî yê biyanî û li Iraqê hemî pêk ve ê hatîne serxet bûn dê ku dengê xwe bidene ya na Zaxo. Ya giring ew e Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê êkdeng in ser hilbijartina anku destnîşankirina ya na Zaxo. Ev e bi xwe wê çendê nîşan me did ku ruhiyeta Kurdayetiyê hişta niştîmanperweriyê li dev hemî Kurdistaniyan û yê mayîn ew ê ku heşt Kurdistanê û heşt navê Kurdistanê biket ya mayî Zaxo jî bûye dergehek ku careka dî Kurdistanî li her çar parçeyê Kurdistanê taybetî ji em şê bijin li Kurdistanê bi xwe xelkek bi rastî bê cudahî li hemî şarê Kurdistanê harîkarî û piştevaniya ya na Zaxo kirin bo hindê ku vî nasnavî bi dest xwe vebînin înşallah. بەڕێز گوهدار ئێوە دڵنیام لەگەڵ ئەوانەی کە سەرپەرشتی کەمپینەکان دەکەن ڕۆژانە لەسەر هێڵن ینی ئاگادار دەبن بزانن بەرەو پێشچوونەکان چۆنە پێتان گەیشتوتەوە feedback یان کاردانەوە ڕێژەی دەنگەکان بە تایبەتی لە ناوزاخۆ چەندە و چۆنە؟ یعنی لە هەمی کوردستانێ و ئەو تیمێت خۆبەخشێت کواتینە دروستکردن و هەروەسا بڕێکە میدیای دەستگایت میدیاییت وەکو کوردستان 24 و کەناڵێ دیژک دەورەکێ باڵا هەبووە بۆ هەندێک و خەلکێ زیاتر هشیار بکەن و و ئەو خەلکێک و شارەزای نەبی بوو دەنگدانێ چونکە گەلک خەلک هەبی حەز کرد دەنگی خۆ بدات بەس نەتزانی چاوە وێ تەریقێ بکاربین لێ سوپاسیا خو بەخشێت زاخو رابطا زاخو هەیئا کارگێری ئۆلتراسا زاخو خەلکێ زاخو گشتی هاتنە سەرخەت و ئەو کەمپینە داینا ڕاستیش تەسیرەکە باش کرد ئەس بارم خەلکی زاخو ئەوێ موبایل هەیە و و شارەزای تێ هەبیت هەمیا دەنگی خۆی دای و دەمینێت شاری دیت کوردستانی و پارچە دیت کوردستانی و دەرڤەی وڵاتی قەناعەتۆ من دێ إن شاء الله وە بیتن کو زاخو بشێت ڕیکوردێ بشکێنێتن دەنگدانێدا سەر ئاستێ فیفایە. جا ئەڤین یەک شت بڵێم کاک گۆهدار ئێمە لە کوردستان 24 کەمپینمان ڕاگەیاند بوو بە تایبەت لە شاری هەولێر لە شەقامی ئیسکان لە ناو پارکی شەهید سامی عەبدوڕەحمان لە هەموو ئەمانەوە سەرتاش ڤیدیۆی فێرکاریمان بڵاو کردەوە یعنی ڕۆژانە سەدان و بگرە هەزاران خەڵک دێن و کارمەندی کوردستان 24 هاوکارانمان لە دەسکی وەرزشی لەوێن بۆی بتوان ئەوەی کە نازانێ وەکۆی ئاماژت پێدا لە بۆیان ڕاژی لەگەڵ تیمن خۆبەخشە لە بەغداش هاوکارانمان ئەبینوان ڕۆیشتبوون جا دەمەوێت یەک شت بڵێم لێرکانە کاک گۆدار من گەشبینم و دڵنیام زاخۆ ئەم خەڵاتە دەباتەوە إن شاء الله. بە پێی ئەو بەدواداچوونەی کردوومانە یعنی ڕێژەی دەنگەکانی ئەوانەی ڕکابەرن لەگەڵ زاخۆ و هاندەرانە ناتوانن نزیکەی نزیک ببنەوە لە 300 400 هزار دەنگ ئەگەر زاخۆ بردیەوە ئینشاڵڵا خوا کردی إن شاء الله. نازانم لە زاخۆ چ خواردنێک بەناوبانگە لە هەولێر دەزانم دۆڵمەیە کەباب ئەوانە وادی داوەتێکمان پێ دەدەی یان بە خواردنێکی زاخۆ مزگینی و هات بووین ها ئەم مزگینی و خەڵات بەیتەزی. وعدی خەڵاتێکی جوان بۆ کوردستان 24 خەڵاتی زاخۆ خەڵاتی خەڵاتی بەشە. خەڵاتی ئێوە هەموویانە داوەتێک. و داوەتەش دەکەین بەسەر هەردوو زۆر سپاس. ئاهەنگێکی گەورە دەکەین ئینشاءڵڵا ئینشاءڵڵا. حەفلەیەکە مەزن ئاهەنگێکە مەزن دێل زاخۆ ژی هەبت یعنی حتمما دێل چاو کوردستانێ ژی بیت ئەو هەبیتن بۆ هەندێک و ئەف خۆشیە بۆ هەمی خەلکێ کوردستانێ بیتن مدوێت ئیشارەتێ پێ بدەم. Eger derfet hebîtin. Pêwîst e em bizanin Zaxo çawa geştiye vê astî. Tamam rêka kenalê we em spasiyeka taybet bo berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî dikeyn. Maşallah lê bit ev şare di hemî becalekê de êkem e. Di hemî mecalekê de pêşkeftinê bi xwe ve dîtî. Ev rûke Zaxoyê bûye navekê ciwan ser astê Herêma Kurdistanê û Iraqê heta dewrûberê dimejek. Şanaziye bû me ku werzişik di vî biwarî de pêşkeftineka baş a bi xwe ve dîtî. Cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêş piştevaniya hemî yanê di Kurdistanê dike bi taybetî her çar yanê di Kurdistanê Newroz û Hewlêr û Duhok û Zaxo ev ê ku beşdan di xola Iraqê de û werzişa dîjik. Berê dêjik ev fazla hemî bû piştevaniya Cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dizivirît û bû xelkê Zaxo bû îdara Zaxo bû ew xelkê ku dilsoz in Zaxo gihandiye vî astî. İnşallah tumuhê cemawerê Zaxo ji nûkeyê ve dê meztir bin. û inşallah em bişên astê wan tumuha zêdetir xizmeta xelkê Zaxo bikin. Tumuhê Zaxo kir û handerên Zaxo ka guhdar beriya demekî hewa dîzaynê yarîgeheke belav kir ku hewa weda bû handerên Zaxo yarîgeheka meztir dê bû dirust kin. Ev rêkara çawa pêş ve çin kîveya padaştê wa dê çi bîtin handerê Zaxo eger ev xelata dest xist inşallah û dê bi wana kengî damezrînin vê yarîgehê. İnşallah planê hatiye daynadin. Nûke çend dîzaynekî li ber destê me. Ez cumhurê Zaxo, piştevanê Zaxo dilniya dikin ser 40 hezar dê yarîgehê de çêkirinê û dê dest avînê inşallah. Yani plan ew e ku em xilas bîn çunke ew yarîgeha nûke divê bête xirakirinê û em nûhe cihî destnîşan dikin û li ser dîzaynê şol dikin. Her du hazir bît dê mihawlekîn inşallah dest bavêne ku astê tumuhê cumhurê Zaxo de. Yani inşallah piştî xelatê dê em we'dê deyne wan min we'da dayê pêştir ji me ya gotî û planê me de û bernameyê hikûmeta Herêma Kurdistanê yarîgeheka astê tumuha yana Zaxo. Taban bo agadarî ne bi tenê yarîgeh bi tenê ye çunke dê bite komelgeheka werzişî. Hemî werzişa bi xwe ve bigiret yani ew cihê ku me destnîşan kirî an ew erdê ku me bivêt em destnîşan bikin nêzîkî 400 dûnema dê bite komelgeheka werzişî bo 100 salê dî ji têra yana Zaxo biketin. ئەوە زۆر گرنگە کاک گۆدار دیزاینەکە دیاری کراوە بە شێوازەکە شوێنی هاندەران و هەموو ئەمانە چەند دەبێتەوە؟ بەڵێ یاریگەه تقریبا چەند دیزاینێک بۆ ماوەتەوە مەدبێت ئەو دیزاینێک و ئەم هەڵبژێرن کێمتر نەبیش 40 هزارە و هەروەسا گونجیتن گەل شێوازێ زاخۆ بخۆ سۆرۆسپی و هەندێک دیزاینێ جوان چەند دیزاینێکت هاتینە درستکردن ئەس بێژم حتا کول سەر ئێکی ڕێک کەوین و ئەم دو پاشە ئەلان کەین و دێ سەروی دیزاینێ ڕێک کەوین ئینشاءاللە. باشە کاک گوهدار ئاخفتنەکە تا هەی گەلەک ئەم ناو دەنگە جارێکێ لە ڤێرێ دە لێدوانێک دابوو دەنگێ گۆڵێ دەماکو گۆڵ هاتیە تۆمارکردن دەنگێ وێ خود گەهیتە پرێ هەکار دەنگێ یاری گەهیت گەهیتە پرێ ئەڤ شوناسە خەلکێ زۆر خۆیە بڕاستێژی و یێ بێ مەزن دبن. حتا چەند تو وعدی دێ هاندەرێن زاخۆ بڕاستێژی لەڤی وەرزی بگشتی و حتا دەهاتی داژی ئیشاڵڵا ئەگەر هینمان و بەردەوام بوون دگەل وانە دە هەر پاڵپشت و پشتەوانێت وا بن. بلا دڵنیا بن وەکو حکومەتە هەرێما کوردستانی و جەنابێ سەرۆکی حکومەتە هەرێما کوردستانی پشتەوانیا وەرزشێ بگشتی کرد ئاستێ یانا زاخۆ دێ بلندتر بن ناهێتە خوارێ. زۆر باشە ئینشاڵڵا. ئینشاڵڵا گە خوا کردی زاخۆ براوە بوو ئاهەنگ لە ناو یاریگا لەم شوێنە لە کوێ پلانتان چییە جۆش و خڕۆش هەموو کوردستان دەگرێتەوە یان بەس زاخۆ؟ ئەس متأکدم الهەمی کوردستان دێ محاولەکەی ئاهەنگ هەبت بۆ گەرانە طبعا وەختی هێتە ئەلان کردن وێ هەر وێ شەوێ دا حتما زاخۆ کەتە بەحس کێ دەبێژێ سمبلا زاخۆ پرا دەلالە یان یاریگەها زاخۆ حتما دێ پلان هەبێتن کو ئاهەنگێکە مەزن و وێ سەرکەفتنی لە زاخۆ بێتە گێران و وێ ڕۆژێ ئەم هەمی پێک بە کەیف خۆش بین کوردستان هەمی کەیف خۆش بێتن وی ناسناویش دێ پێشکەشی خەلکە کوردستانی دەکردن. باشە کاک گۆدار چ تشتێکیت لە vê ماوەی کەمپینێ لە vê ماوەی دەنگدانە دەرزا خۆ سەرنجا تا ڕاکێشە تشتێک لە بیرە تا دەمینیت بۆ حتا حتایەک و لە بەڵاتەدا مۆ بیت و دەدیت بیتون و دیمەنێک بیت سەرنجا تا ڕاکێشا بیتن. زانێ زۆر جارە مناقشت ها دەکردنێ گفتوگو کە ئایا پشتەوانێت زاخۆ ڕقم یەکن یان نە number one ن یان نە زۆر جارا گلەی هەبوو کو جەماوەرێ یانا زاخۆ زۆر متحمسن و متعصبن بوو یانا خۆ ڕاستیشک زاخۆ فەرقش هەمی شارێ دی ئەس جارێک دیوە ئاخفتنا خود دوبارە کە من گەلێک جارا ژیا گوتی زاخۆ خولا عێراقی یانا زاخۆ پشت پشتە چوونە بەریاریگەهێش پشتەوانە نیشە هەمی عێراقێدا. Pêştir eger me mutabaa kir ew germûguriyê li Iraqê nebûye. Cumhurê Zaxo wel xola Iraqê kir ku êdî tamek tê de hebe. Heta dewletên Erebî nûke zor terkîza wan a ser xola Iraqê ye. Hemî bi vê ciwaniya ku Cumhurê Zaxo, Duhok û Hewlêr û Newroz taybetî her çar yanê di Kurdistanê taybetî ji Zaxo. Ber hindê jik em wana dilniya dikin. Ew roja ku me gotî number one in dê number one bin. Ew li Iraqê ew dê li cîhanê number one bin înşallah û dê piştevaniya wan berdewam bikin û Cumhurê Zaxo îbdaa dike karê xwe de. Ez spasiya wê wan kesa dikim evê ku serpereştên zor cara ez dibînim em zêdetir harîkarî û piştevanê wan em ev karê baştir dinê û li ser xwe bin teşcî'a yana xwe bikin. Zor cara ji xusaretî jî heye zor normal divêt wergirîn. Lê înşallah astê tumuhê cemawerê Zaxo zora bilindî dê berste lê. Kak Gotar با دوا پرسیارمەوە بێ ئێوە ڕۆژانە میوانداری یاخود پێشوازی لە میوانانی بیانی کەسایەتیەکان دبلۆماتکاران هەموو ئەمانە دەکەن چۆن پەیوەندی دیبلۆماسیەکانتان بەکارهێناوە لەوەی کە بتوانن لۆبی دروستکەن بۆ ئەو قەزەی کە ئێستا یانەی زاخۆ دروستی کردووە و ئەوان چی دەڵێن لەسەر هاندەرانی زاخۆ؟ هەر میهوانێکی هاتیە سەردانا زاخۆ کری وەکو دیبلۆماتکار ئەوان کەسانێت بیانی بڕاستی ji sersamet bin pêşketina vê bajarî ciwaniya vê bajarî paqijiya vê bajarî zor cara ji vîdeoyê diyana zaxo em nîşawana din yan behsê yana zaxo dikin طبعا ew yani bawer nakin ev zaxoya rast فعلا cumhurekî wisa heye û ev nadiye yan ev yarîgeh ev astê heye belê em zor cara dibêjne wana û zor cara mêvan tên بۆ خاطر هەندێک و سەیری یانە زاخۆ بکەن زۆر جاراش تەلەفۆنێ بۆ من بکەن یان اتصالت بکەن کەنگی یاریەک زاخۆیە بۆی سەح بکەنێ ئەvê ئەوە لێکری حەژێکردنە زیاتر گەل دەف حتی وان خەلکێ بیانی ji دروست کری vê hewê de me اتصال gelek wan dîplomatkara kir هەروەسا لای فەرمانگا پەیوەندیên derve زۆر خەلکێک هەبوو دەعمەکە باش لێ کرد و شوانا ji ku زاخۆ دوستê hey gel şarekê Emerîkî ku dibêjne Moorhead هەر ڕۆژە ئیعلانا vê li wî şarî jik kempînek ragihandin û resmî daxwaza li hewlatiyê xwe kirin ku hemî dengê xwe bidene yana Zaxo. Cemawerê ez bêjim yê Portugal îlan kir ku deng piştevaniya yana Zaxo bikin. Xelkekî hey piştevanî dike. Ber hindê me diviya em ciwaniya vî şarî nîşan bidin. Çunke bi rastî jî eger tu bê teqîmeka dirust bikî kes tesewir nake tu li Iraqê û li Kurdistanê astê futbolê gehiştiye vî astî vê hejêkirina xelkê bû cumhurî hemî carat mêşkê me de ew bûye hema hem Barcelona û Real û yanê mezinê dinyayê ev ciwaniya heye. Kes hizir naketin ku ev ciwaniya ya li Kurdistanê jî heye û îhtîmam jî pê tê de danê. Ber hindê ew jî mendehûş dibin wextê dibînin û demê nûke gelek şwana demê liyana Zaxo dikin. Gelek spas Destekanت خوش کاک گوهدار. سەرپەرشتیارە ئیدارە سەربەخۆ زاخۆ تو گەل مەدەبی ئەم gelek spas te em bes her te negot em her çi xwar nav nav û dengel Zaxo ku em dawetê te bîn. Tamam Zaxo hemî xwarinekê meşhûr e. Belê. Xwarina Zaxo her wextekê inşallah ev nasname bû Zaxo hat hemî Kurdistan dawetê Zaxo ye. İnşallah. Hûn jî dawet in. Gelek. Elexîrê ku min şêr ez bêjim eger mecal Valla dua hebîtin. peyamet Kerem ke fermo. kerem ke. Dixwaz li xelkê Kurdistanê dikim û her çar parçeyê Kurdistanê Kurdê me bi taybetî yê derve ez spasiya wan genca dikim ev ê li derveyê welatî li Ewropa li Amerîka ku şev û roj bo yana Zaxo kar dikin û ew xelkê mayî ku 10 demjimêrek me yê dimayî van 10 demjimêra ji îstiqlal kin dengê xwe bidene yana Zaxo çunke ev nasnave nek bo Zaxo ye bo hemî Kurdan e û bo Kurdistanê ye inşallah em vî nasnavê dest xwe bînin spasiya hemû layenekê kin spasiya we jî dikin ku dewrekê esasî we hebûye bû hindê ku zêdetir bêjin reklamê bikin ku xelk bizane dê çawa dengê xwe detin. زۆر سپاس بە هیوای سەرکەوتن بۆ زاخۆ بۆ هەموو کوردستان. ئینشاءاللە. خۆشحاڵ بن. سپاس بۆ ئێوەش.